Silav hevalno çaxu deme hoş be divê weşana xwe da em ê serdana fermandarê giştiyê Hêzê Sûriya Demokratîk Mazlûm Abdê ya ji bo hewlêrê biaxivin Mazlûm Abdê do yani roja 26 Giranê çû Herêma Kurdistanê, Herêma Başûrê Kurdistanê û li wê derê li Hewlêrê bi birêz Nêçîrvan Barzanî piştre bi birêz Mesrûr Barzanî û paşê jî bi nûnerê konsolosê Îtalyayê ê Hewlêrê re hevdîtinek pêk anî û piştîvan hevdîtina bêguman hin daxuyanî hatin dayîn em ê behsa vê serdanê bikin. Mazlûm Abdî çima çû Hewlêrê çûyîna wî di demeka wiha de çima girîng bû û di van civîna de di van hevdîtinan de çi hate axaftin bêguman serdana Mazlûm Abdî yani hevdîtinên Mazlûm Abdî ê li wê derê bi dawî bûn û piştî ku hevdîtinê xwe dawî kir vegeriya Rojava îro jî li Rojava li Dêrikê çû serdana goristana şehîdan li Dêrikê çû serdana şehîdgeha Şehîd Xebat li wê derê bi münasebeta cejna Qurbanê. Niha Mazlûm Abdî li wê derê pêşî bi Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Nêçîrvan Barzanî re hevdîtin pêk anî û piştî vê hevdîtinê piştî ku ev hevdîtin bi dawî bû ev wêne hate parvekirin û daxuyaniyek ji ariyê ofîsa Serokatiya Herêma Kurdistanê ve hate weşandin daxuyaniyek Kurd. Hetanî niha Mazlûm Abdî di derbarê vê hevdîtinê de bi xwe ti daxuyanî nedaye. Aliyê Rojava ti daxuyanî nedaye. Ev daxuyaniyek ez behs dikim daxuyaniya ofîsa Nêçîrvan Barzanî ye û di vê daxuyanî de tê gotin ku di vê hevdîtinê de pêşketinê li Sûriyê meselê Kurdan û kesên din yani di civakên din gelên din pêkhateyên din ên li Sûriyê hatiye nîqaşkirin. Her wiha ji bo parastina aramiyê û ji bo tehdît û gefên komên weke Daişê û ev mijara hatine nîqaşkirin. Her wiha di hevdîtinê de li Sûriyê têkiliyên nava Kurda bi xwe bi xwe yani Kurd û Kurd û her wiha jî têkiliyê Kurda bi rêveberiya demkî a Şamê re hatine gotûbêjkirin. Niha çima ez vê peyamê bara parve dikim ji ber ku di vir de yani ev mijarê ku hatine axaftin ya rastî mijarê standard in. Yani dema Mazlûm Abdî çû vê Hewlêrê li wê derê meselê Sûriye li Iraqê bêguman ew ê werin axaftin. Li di vir de peyvek heye ew peyv jî ev e. Dibêje li vir têkiliyê Kurda bi xwe bi hevdûran yani Kurd û Kurd. Çima ev noxta girîng e û çima dixwazim serê bisekinim ji ber ku niha em dizanin ji xwe li herêma Rojhilata Navîn bi giştî qeyranek heye, rewşên nû heye û herkes dibe em hemî dibin lazim e ku Kurd tev yek bin bi hewra tev bigerin yani li ser hin programa li ser vîzyoneka netewî werin cem hevdû yekîtiyek netewî a demokratîk çêkin û ji dinyayê re bêjin em Kurd ji bo mafê xwe çar aliyê Kurdistanê li cîhanê bi hev re ne ev mijareka cudaviya herkes zanê û kes jî li dijî vî tiştî dernakeve. Yani kes nabêje na yekîtiya Kurdan hevce nake û falan biban. Bêguman hinek hene naxwazin yani hinek hene bi Kurdî diaxivin ser navê yani xwe Kurd netewperestê Kurd dibînin lê vê dijmintiya ji bo vî tiştî ji bo ku dijmintiya xwe ya ji bo Kurd û Kurdistanê kamûfle bikin dibêjin. Em meseleka din e. Mesele ew e ku yani em taybet li çerçeveya Sûriye û Rojavayê Kurdistanê de binêrin niha li Sûriyê qonaxek nû heye û ev qonax niha dixwazin bi mîzansenekê yani qaş û li wê derê hilbijartinek çêbûyî û di vê hilbijartinê de nûnerên Herêma Rojava nûnerên Kurda hatine destnîşankirin dixwazin atmosferekî wisa têgihiştinekê wisa bidin çêkirin. Yani li Sûriyê parlamento ji xwe berê hatibû çêkirin li Herêma Rojava hilbijartin çê nebûn û ji ber ku niha pêvajoyek nû hatî destpêkirin 27 çile peymanek hat çêkirin hat gotin ku lazim e nûnerên Kobanê, Dêrikê, Qamişlo, Hesekê jî werin destnîşankirin. Yani nûnerên Kurda jî werin destnîşankirin. Baş e ji bo Kurda çend kursî hatin destnîşankirin tenê 4 kursî. Parlamentoya Sûriye, Meclîsa Sûriye ji çend kursiya pêk tê 10 kursî. û dibêjin li Sûriyê Kurd sedî 20 in. Nüfusa wan hejmara Kurda li tebayiya Sûriyê sedî 20 in. Baş e eger ku li Sûriyê hejmara Kurda sedî 20 be û parlamentoya Sûriyê, Meclîsa Sûriyê ji 10 kesa pêk tê wê demê
divê çend kursiyê Kurda li Şamê hebin, divê herî kêm 40 kursî hebin. Niha çend kursî dane? 4. Li hemberî vê Kurda Rêveberiya Rojava, Partiyên Rojava çi gotin 28 partî û rêxistinên Kurd derketin gotin em vê qebûl nakin, em red dikin, em nas nakin. û em tevlî jî nabin, em boykot dikin. Muqabilî vê enekese çekir, enekese çû Şamê hevdîtin kir û ev hilbijartin yani ev lêstok qebûl kir û du endamê wan li Herêma Cizîrê yek li Qamişlo û yek li Hesekê ketin van hilbijartina bi hev re qordîne kirin, bi Rêveberiya Şamê re qordîne kirin û du endamê wan hatin hilbijartin, yek jî li Kobanê. Yani ji ber ku kes nebû ew hatin hilbijartin. Înca hilbijartin çawa çê dibe? Hilbijartin ne ku gel rasta rast diçe ser sindoqê denga bikartîne. Mesela li Kobanê 100 kes li Herêma Cizîrê jî 200 kes destnîşan kirine, ev kesa diçin wan namzetên ku ew ê herin parlamentoyê destnîşan dikin. Yani ev parlamenter ya rastî nayên hilbijartin, têne destnîşan kirin. û ev bû sedem ku yani ev têkiliya Kurd û Kurdan ku berê ya demekê sala borî li Qamişlo konferansek pêk hat, divê konferansê de PYD hebû, PYNK hebû, hemî rêxistin partiyê hebûn, NKS hebû, serokê NKS'yê serokê dîvana vê konferansê kir, nûnerê Birêz Mesûd Barzanî wê derê hebû, hevseroketiyê keçekê peyam şand, Mazlûm Abdî wê derê axivî, Birêz İlham Ahmed wê derê axivî, herkes axivîn û li wê derê behsa yekîtiyê kirin û gotin divê em li Şamê bi hev re tevbigerin. Her wiha ji Bakur nûnerê Dem Partî çûn amade bûn. Niha çi bû? Yani ji bo du kursiya li Sûriyê murad bin yekîtiya netewî helwesta Kurdî xira dikin. Ji ber vê sedemê yani yek ji mijarê ku hevdîtina li Hewlêrê do hat axaftin ev bû û Birêz Mazlûm Abdî ji ber ku enekese rasta rast bi pedekê re tevdikere û Birêz Mazlûm Abdî ev mijar xwast ku bi rêveberiya pedekê re nîqaş bike lê bi Birêz Mesûd Barzanî re hevdîtin pêk nehat, piştira bi Mesrûr Barzanî ku heman demê de serokê Herêma Serokwezîrê Herêma Kurdistanê ye û kurê Birêz Mesûd Barzanî ye, bi wî re jî hevdîtinek pêk hat. Werxuya ye ku peyamê Rojava, peyamê Mazlûm Abdî gîşt Mesûd Barzanî jî divê di vî warî de pedeke eger ku niha ji bo konferansa giştî, kongreye giştî ya Yekîtiya Kurdan pedeke heta niha gavekî berbiçav navêtiye lê divê li Sûriyê ev planên Tirkiye û Rêveberiya Şamê ê ku Kurda perçe bikin û bi mafê pir biçûk wan bixapînin dibe enekese nebe aletê vî tiştî. Ji ber vê sedemê ev civîn giring bû. Her wiha Mazlûm Abdî li wê derê bi konsolosê İtalyayê ê Hewlêrê re Thomas Sansone re jî hevdîtinek pêk anî û Thomas Sansone bi xwe li ser malpera xwe ev wêne belav kir û daxuyaniyek belav kir ku ez bi nûnerê fermandarê bi lîderê Kurdên Rojava fermandar Mazlûm Abdî re me hevdîtinek pêk aniye. Pir kêfxweş bû bû mêvanê me û İtalya ji bo Sûriyeka demokratîk û yekpare diyaloga heyî destek dike û divê hemî yani nasnameyê etnîk hemû gel û olî bibin yani mafê wan were qebûl kirin, nas kirin û ji hev re rêz û hurmetê nîşan bidin. Ew jî hevdîtinekî bi vî awayî bû. Ev qas yani niha malûmat û tiştê ku em were par bikin ev qasin em ê bibînin ka bi rastî jî ev hevdîtin li ser vê helwesta enekesê ew ê bandorek bike an na rojê pêşte ew ê diyar bive bibin